Piştî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo dabezandina bihayê panzînê, şofêr dilgiran in û dibêjin çavê me li wê yekê bî ku panzîn bibîte 500 dînar. Lê nûke bi 800 dînaran bi me dihête firotin ji bilî mana me di sirayê de bo çendîn demjimêran. Ev ne kafiye ev erzaniyanê. Ev erzaniyanê 1400 kira kira 800 rast e çekê erzan bî. Bes du qatî du qatî bihayê ya mîsil e. Mesela bo şiya me şiya mîsil girantir bitir. Ji ber çî? Her nefsê şerîketkar e wekû em zanîn şerîketkarê tasfît kir. Yê bo mîsil tasfît kir û yê hisamet dite mîsil û yê xelkê me şitine mîsilê wana diqutin û nadinê ji û seyret wana ji Zarba lê din û cayê dî zivirne ve heta çar 20 lître panzînê dinê. Xwe du car neh saetan dima me sirayê de. Xwe di bo me naserfit. Heke bo me erzantir bit hêj baş e. Hinda panzîxane bin bo teksîya çêtir e ji xisûsiya wan a. Giraniya sira panzînê em pê razî ne bila her giran kin û şebek e û rehmê bi şebê nabin û panzîn 690 tabî dibî sira her nefsî tiştî. Me got dê erzan kin kir 800 û sira jî her sira. Me panzîn nevêt 800 a bitin û her sira bit. Hema bila bikin 690 ve û bila sira bitin û. Bi 15 rojan li ba cibî. Wextê du rojan hesam tirayê. Baba ca bo min çima? Enê çim gundî şolî bikîn, bên tirayê, çên wacibî, çi bikîn çi nekîn. Em hêvî dikîn bo me çarekê li vê tirayê bikin. Vê payîzînê bikin. Em ricayê ji Xwedê ji wan dikîn. Lijna Sotemeniyê li Qaymeqamiya Zaxo jî didite diyarkirin ku eger ev panzîne berdewam bît dê bihayê panzîna bazirganî hête xwar. Bo daşikandina bihayê panzîna bêjin ya ticarî ev rûke me dest pê kiriye li senterê qeza Zaxo pênc panzîxane bo me hatine. Her panzîxanekê 36,000 lître hatîne. Ev panzîne dê dabeşkardinê ser hewlatiya bi bihayê 800 dînara. Her şofêrekê ji mafe ye ji bilî niho me heye me digotê herêkê 43 lître eva 600 nûke şofêrê çend biya dê dagirtin ser 800an. Giranî û kêmî û mana şofêran di sira panzînê de li Herêma Kurdistanê di demên raborî de bûye dîmenên rojane. Şofêr çendîn demjimêran dimîne di nava sirayê de ta ku behra xwe ji panzînê wergirin. Çavê wan li wê yekê bî ku piştî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bihayê panzînê zêdetir dabikevit. Lê di îro de li şîna 690 dînaran bi kujmê 800 dînaran li ser şofêran dihête dabeşkirin. Ev yeke jî bûye cihê gileyiyê li dev şofêran. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.